Di serî de berî her tiştî em salvegera şoreşa Jin Jiyan Azadî li tevahî jinên cîhanê, li dayikên şehîda, li hevjînê şehîda, li mîmarê azadiyê, xwedanê felsefeya Jin Jiyan Azadî Serok Apo, her wiha li hemû pêkhate, li miletê xwe yê Êzidî, li miletê xwe yê Şengalê em vê şoreşê pîroz dikin. Ji xwe şoreşa Jin Jiyan Azadî bi qetilkirina Jîna Emînî jinekî Kurd hem jî jinekî ciwan dema ku em bêjin ji mala xwe derdiket ber bi Tehranê ji bo serlêdana mirovên xwe bike hate girtin. Ji ber ku tenê porê wê li derve bû û di bin îşkenceyekî herî bi êş de hate qetilkirin. Jîna Emînî bû sebeb ku jin li her dera cîhanê em bêjin ev şoreş, ev slogan bû sloganekî navnetewî. Sînorê Îranê û Rojhilata Navîn derbas kir. Li Kurdistanê belav bû û ji Kurdistanê jî derbasî Rojhilata Navî bû û ji Rojhilata Navîn jî derbasî tevahî cîhanê bû. Slogana Jin Jiyan Azadî hemû jin, hemû civak bûne yek. Slogan û şoreşa Jin Jiyan Azadî bû pirek nêva tevahî jinên cîhanê de. Îro roj jinên cîhanê li her derê bi vê sloganê, bi vî rihî, bi vê zihniyetê Ji bo ku xwe ji koletiyê xelas ke, xwe ji ber şoreşa ku yan jî sekna ku Jîna Emînî raber kir, seknekî ku ji bo azadiya xwe, ji bo em bêjin nirxên jin û heqîqeta jin li beramberî hêzên desthilatdar bû. Ji bo wê jî ewqasî êrîş li ser vê jinê da meşandin. Lê Wan nizanîbû ku têlek ji porê Jîna Emînî wê bibe dengê tevahî jina, wê jinên cîhanê tevahî jî li ser wê têla por yekîtiya xwe çêbikin û dengê xwe bikin yek û şoreşekê ava bibe. Îro slogana Jin Jiyan Azadî şoreşek ava kî. Ti karî bêje şoreşa Jin Jiyan Azadî û li her derê jî belav bûye. Şoreşa heqîqetê, şoreşa rastiyê, şoreşa ronahiyê, şoreşa wekheviyê, şoreşa hizkirinê, şoreşa ku ronahî li beramberî tarîtiyê tekoşîn dike. Ev tekoşîn hemû jî li beramberî desthilatdariyê ye, li beramberî neheqiyê ye, li beramberî tarîtiyê ye û Ev şoreş, şoreşa jin û ciwan in. Ji ber Jîna Emînî hem jinek bû, hem jinek ciwan bû. Ev jî careke din da tesbîtkirin û şoreşên mirovahiyê li beramberî desthilatdara hemû bi hêza jin û bi hêza ciwana bi rê ve diçin. Şoreşa Jin Jiyan Azadî jî bi hêza jin û bi hêza ciwana bi rê ve çû û li her derê jî deng veda. Herî talî em vê dibêjin, kes nikare dengê jina azad Kes nikare mafê jin, kes nikare heqîqeta jin, kes nikare rastiya jin têk bibe. Wê ji bo em bigihên heqê xwe, ji bo ku em bigihên mafê xwe, ji bo ku em bigihên rastiya ku em dixwazin, em bigihên heqîqeta ku em dixwazin, kes nikaribe me tune bike, kes nikaribe me ji ortê rabike. Heger Jîna Emînî li Rojhilatê Kurdistan bû, li Şengal jî eynî tişt hate rûdan. Sisiyê Tebaxê fermana li jinên Êzdî rabû, eynî zihniyet bû, eynî em bêjin êrîş bû. Dibe ku li vir DAIŞ e, li wê derê hikûmeta Melalî ye, lê heman fikir e, heman zihniyet e. Ji bo wê jî em jin li kî derê dibin bela bibin, çawa em bêjin êşê me yek e, Ilaca me jî yek e. Çawa derdê me yek e, dermanê me jî yek e. Çawa êrîşên me yek e, parastina me jî yek e. Ancax em karibin bi tifaq, bi yekîtî û bi desthevgirtina jina, bi hizkirina jina ji hev re hevdu qebûlkirinê, jin li ser çi olê be, li ser çi baweriyê be, li ser çi çandê be, li kîjan dewletê dibi bela bibe, li ser kîjan axê jiyan bike bela bibe, li ser kîjan çandê jiyan bike bela bibe, lê Êşa ser jina êşek e û êrîşê li ser jina eynî êrîş e, eynî zihniyet e. Ji bo wê em bi vê salvegerê bang li tevahî jinên cîhanê dikin, Şoreşa Jin Jiyan Azadî şoreşa me hemî ye. Di bin vê sloganê de em ê parastina xwe bi hêztir bikin, em ê rêxistina xwe bi hêztir bikin, em ê perwerdeya xwe meztir bikin, em ê dengê xwe li her derê qîrîna xwe bilindtir bikin û em ê bi vê Sloganê heta talî tekoşîna xwe meztir bikin û em dibêjin Jin, Jiyan, Azadî! Jin, Jiyan, Azadî! Jin, Jiyan. Jiyan Azadî, Bêjî Berxwedana Şingalê, Bêjî Berxwedana Şingalê.